اندام پۆلیتبیرۆیا پارتیا دیموقراتا کوردستان سووریا دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار بابەتێک دەرباری شەڕێباشوورێ سووریا و ئەنجامên wê yên siyasî li ser rûpela xwe ya tora mîdya civakî ya Facebookê belav kir û têde hin hûrgulî şîrovekirin. دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار di wê babetê de got ku devera başûrê Sûriya yek ji deverên kêmkirina astê şer bû ya ku birêkeftinekê li gel Amerîka hatibû imzekirin ku parêzgeha Der'a û qûney Tirab Swêda li xwe digire. دربارەی وەیەکێ دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار دپرسە گەلۆ چی ڕوودا تاکو رژێما ئەسەد دەست bi cengekê kir li ser parêzgeha Der'ayê gelo ew biryar bixwe wergirt yan bixwe biryar da devera kêmkirina astê şer nehêle û çawa wêrî wê gavê bistîne bê ku roniya kes ji welatên gerentor ji wê rêkeftinê re wergire. Di vir de diktor عەبدولحەکیم بەشار dibêje bersiv zelal e ji Amerîka tê dema ku got divê grûpên wê deverê bixwe biryar bidin ku divê çi bikin û di beramber de Rûsyê beşdarê duwem bû yên bihêz di armançkirina parêzgeha Horan û grûpên ku li wir dimînin. دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار هەروەها dipirse gelo çima wan welatan biryar da rêkeftina kêmkirina astê şer nehêlin û çi amajeyên siyasî derbarî wê yekê hene û bersiv da û got ku encamên seredana Esed ji Rûsyê re piştî vexwendina botîn jê re û daxwaza nehiştina hêzên Eyranê li Sûriyê ku Esed gotibû ku ti hêzên Eyranê li Sûriyê nînin tenê rola wan rawêjkarî ye. Herwiha Rûsyê Eyran wekû rekaberekî ji birjewendiyê xwe re li deverê dibîne herwiha guhertina armancên serekayên Amerîka li Sûriyê hatine guhertin û bi tenê mane di çarçoveya derxistina hêzên Eyranê ji Sûriyê û ji navbirina terorê bi taybet teroristên Daişê. Li vir diktor عەبدولحەکیم بەشار herwiha dipirse çawa wê hêza Eyranê bê biçûkkirin û ji Sûriyê bê derxistin gelo bi hêza leşkerî yan rêkeftina siyasî yan fişar li ser rejêmê bûye mebestê. Nerîna diktor عەبدولحەکیم بەشار di wê derbarê de ew bû ku rejêm newêre daxwazê ji Eyranê bike ku derkeve û wê tu çareseriyê leşkerî Amerîkî Rûsî hevbeş dijî Eyranê ji bo derkeve ji Sûriyê tu nebin û ya herî egera wê heye ku bibe ew e ku êrişeke leşkerî ji aliyê İsraîlê rû bide ji bo derxistina Eyranê û dûrxistina wê ji sînorê İsraîlê û Eyran jî dikare bi cilên çekdarên Esed fêla xwe bike da ku li Sûriyê bimîne û ya ku te kes dike ku ew fêl li Amerîka hatiye kirin ku Amerîka dest ji parastina başûrê Sûriyê berda. Bi wê yekê jî diktor عەبدولحەکیم بەشار dibîne ku di encam de rola Eyranê bi cih dibe li dijî birjewendiya milletê Sûriye û şoreşa ku pê rabûye û bi wê yekê rejim bi ser dikeve û Amerîka şikestinê dirêkeftina xwe detîne û ew rêkeftin rastiya xwe ji dest dide. Şêrîn Kîlo Ark.